Ceriya giştiya Kurdire. Heval Musa bi salan li Bakurê Kurdistanê di nav partiyê siyasî de xebatê xwe meşandiye. Berku xebatê siyasî kiriye sala maya zindanê Tirka de. Davî sala 2016 ji belku endamê HDP'ye Devleta Tirk li der vê doz vekiriye û ceza kiriye. Heval Musa berê xwedayê Başûrê Kurdistan. Ev 6 sal e bajarê Süleymaniyê jiyana xwe didomîne. Dehê adarê ji bo malbata xwe pêşwazî bike çoyê hevlerê. Şeqlava ji aliyê asayîşa PDK hatiye binçavkirin. Ava 6 roj e bê sebeb asayîşa giştiya hevlerê girtiye. Encamên polîtîkayên PDK bi hemberî Bakûriya tê meşandin. PDK yan Bakûriya digire, yan radestê dijmin dike, yan ji cihvarê wan diderxîne. Ji 2016 virda bi Sadam Bakûrî Sadam Bakûrî ji bo dozên siyasî hatine Başûrê Kurdistan aliyê PDK ve hatine aliyê PDK ve hevler dohok zaho hatine derxistin. Heval Musa hemberê rêveberiya Başûrê Kurdistan ti suçên bêrêzî nekiriye. Heval Musa hemberê Devleta Kurd tekoşîna Kurda meşandiye. Mirov Devleta Tirk fêm dike ji dijminê gelê Kurd e. Gelo PDK çi ye? PDK kê ye? Em bi bang PDK nakin. Tinê bangê giştiya Kurd dikin. Polîtikayên PDK'lê hemberê Bakûriyan geçtiye asta herê bê vicdan û ahlak. Em bi PDK vek partiyekê Kurd nabînin. Ji ber ku partiyekê Kurd vekî serê Kurda nake. PDK Kurdaniyê û Kurdistaniyê li ber çavê Kurdan reş dike. Ji rêya giştiya Kurd bila rûyê PDK'yê qirêj bibîne û xweyî helbest be. Heya ku hevalê me nê berdan, em ê her tim çalekiyê xwe berdevam bikin, em ê rûyê PDK'yê qirêj deşifre bikin. Berçam Paris. Você fará?